Ji bo gotûbêjeke bêhter li ser rewşa xwendinê li Rojavayê Kurdistanê niha Birêz Zubeyr Mûsa Serokê Encûmena Xwecihî ya NKS'ê li Hesekê li gel min e. Birêz Zubeyr Dembaş, li gel destpêkirina werzê xwendinê nû, xwendin ango rewşa wê çawa ye û bi çi rengî bi rê ve diçe dema niha li gel destpêkirinê? Alo. Birêz Zubeyr eger dengê min dibihîze pirsa min ew e li gel destpêkirina Ahla û sehla nizam pirsa te çi ye? Kerem ke pirsa xwe dubare bik dengê te xweşik li me Baş. diyar nabe. Baş e. Li gel destpêkirina werzê nû yê xwendinê li Rojavayê Kurdistanê xwendin prosa xwendinê bi çi rewşekê ve derbas dibe û çi astengî têne pêşiya zarokan? Di rewşa xwendinê di bajarê Hesekê de gelekî aloz û nexweş e. Di dibistanê fermî ê ê rejîmê de di Murabba El Emnî de her her sefek belkî 75 80 zarok tê de bi zêdetir ev yek. Ev tê wataya wê ev zarokaya wê ev şagirtaya wê çi karibe fêr bibe, wê çi fêm bike, wê çi zanibe ev yek. Yanî gelekî aloz e gava 70 80 însan di sefekê de be. Hekberê 20 30 çilek bû gelekî zehmet bû. Ana giyayî 72 di dewama jî xel dirin. Ê zarokê biçûk evaya barekî mezin dixe ser ehlê wan û ser çûn û hatina wan û di hundirê sûkê de ezmak di wextê zarok derdikevin ezmak gelekî mezin çêdike. Tirs çêdibe heta ev zarok wek dibêjin meşakilin murûrî bi wan re çêbibin, bên kuştin ser riya ev jî gelekî zehmet dibe. Baş e, Ji xeyrî ehlê ji wan ber çi têbine. birêz Zubeyr? Ji ber çi ev fişara ha, dexta ha li ser dibistanên rejêmê dirust bû heta ku di her polekê de, di safekê de jimara şagirtan bigihe 70 şagirtî. Ji ber çi xelk bêtir lê rejêmê dike, rû lê rejêmê dike? Dengê te xweşik nayê keko nizam nê zeîf ê dengê te gelekî zeîf têne. Baş ez ê pirsa xwe dubare kim birêz Zubêr. Te got ku jimare şagirtan di dibistanên rejêma Esed de di her polekî de digihe 70 şagirtî. Ji ber çi xelk rû li dibistanên rejêm dike û ev fişar û dixta her ser dibistanên rejêm dirust bûye? Birayê delal li'enno behweriya xelkê me tev ê di nav wan de ê di nav PYD'ê de ê wan gelek ji wan behweriya wan bi dibistanê PYD'ê nayê û evaya pêşeroja wê tune. Ka ê giya sefa niha û deha û 12 û zêdetir pelê bilind wê bi ku dihere wê di kîjan zangohê dibê îtîraf pê kirin. Yanî evaya li cem xelkê behweriya xelkê pê nayê. Fe xelk giş berê xwe din Heta ji wan têk ne mesela zorê bû, desthilatdariyê bû û zor darê zorê bê, xelk giş berê xwe din dibistanê rejîmê. Tişkî dîtir jî heye, heta mamosteyê rejîmê jî netîca buhabûnê û netîca hino mehiya wan gelekî kêm e. Yanî rexnê 50 60 dolar e, kêmtir e jî li gor pelê perê Sûrî erzan dibin wilo jî Tiştêk ji rejîmê digirin ew jî mehiya wan gelekî erzan e. Ew jî gelek ji wan dev jê beradin. Ji xwe re li karkî digerin, li îşkî digerin ji bo karibin mehane xwe û kufletê xwe bidebirînin. Û ev buhabûna hanê û ev erzanbûna leyraya Sûrî ser milet bi tevayî bendorek mezin dilîzê. Yanî Birêz dema ku xelk rû li dibistanan rejêm dike, rejêma Esed, PYD astengiyan ji wan re dirust nake û çawa PYD dixwaze ango berê wan dide dibistanên xwe, çi ji bo wan dirust dike ji pêşiya xweyî ango xelkê bajarê Hesekê dema ku rû li dibistanên rejêm dikin. Tak astengiya jî çêneke. Çiqa çik bike xel wek miştergo behwerî bi dibistanê wan bi şehadê wan nayê. Behweriya xelkê nayê û zarokê misefa niha wê bi piştî niha wê bi ku dihere, piştî bekelorya wê bi ku dihere, piştî zango wê bi ku dihere. Yanî behwerî bi vê xwendinê nayê. Tev gi û mavê bi zimanê kurdî meselen dixwînin nizam çi bes behwerî nayê û pêşeroja vêna tune yî. Fevaya dihêlê wekê dibêjin pêşeroja me de xelkê hendizyar, xelkê textor, xelkê camî bilind evana ev şehadatana di hundirê çend salkî di wê de di hundirê Kurdistana Sûrî de gelekî kêm bibin û bigên dereca ser desta ille ev ê. Ku jêhatî dikaribin di dibistanê rejîmê de wek dibêjin sefa niha be, bekelorya be, ev karibin di hundirê dibistanê rejîmê de şehada bistînin. Yanî evana wê gelekî tadê li şagirtê me yî di pelebilind de di zangoh de gelekî bike. Berî şoreşa Sûrî xortê me yî di zangoyê di hundirê Sûrî de gelekî pir bûn û wek dibêjin ê li camîatê zangoyê Şamê ba, ê Latqiyê ba, ê li Humus ba, ê li hundirê bajarê Hesekê ba gelekî pir bûn keç û xortê me dixwendin. Vê tehda hanê li wan hat gelek ji wan hîna salê di dua û sisiya mecbûr bûn koçber bibin û ji welat penaber bibin ê berê xwe dan Kurdistana Başûr, ê berê xwe dan Ewropa, berê xwe dan derê hanê û bi ser de jî piştî ferz kirin ser wan, ser şagirta û ser nûxwendin xistin destê xwe di bin destê xwe de fevêna gelek tehde kir. Li millet bi temamet. Ez dixwazim wê şende bipirsim, li gel peydabûna giranbûnê li Rojavayê Kurdistanê dema borî de pêdivîyan bo mustelzematên dibistanê yê şagirtan ew jî giran bûn û çi bandor lê kir? Di dema niha de dema ku amadekarî tê kirin kesek bixwazibe zaroka xwe amade bike ji bo dibistanê û pêdiviyên wî bikirê heta çiqasî wê em bêjin pere bidê ango heta çiqasî teklîfe bike? Dikare pirsa xwe dubare bike birayê delal? Pirsa me ew e, giranbûn di çend rojên borî de li Rojavayê Kurdistanê peyda bû. Ew giranbûn, kelûpel pêdiviyên dibistanan jî li xwe girtin yan ne? Dema ku yek bixwaze zaroka xwe amade bike ji bo dibistanê, heta çiqasî teklîfe wê hebe? Berî niha min ji te re got ez ê dubare bikim. Ev erzanbûna lîreya Sûrî miqabil dolar evêna tesîr bendora xwe li milet bi temayî kir. Li xwarina rojane bigir heta ê dîtir û yekî sê zarokî wî hebe û wê bi çi îşî karibe bide birînê, çi riyê dê, çi awayî karibe ji wan re wek dibêjin tiştêk ji wan re lazim di hundirê dibastanê de pêk bîne. Tev wêna jî bi çûn û hatina wan û tu bêtir wê li ser bidikelifî. Yanî evaya bendorek mezin ser xelkê lîstiyê û ser debar û jiyana xelkê. Yanî gava lêreya Sûrî qîmeta xwe winda dike, lêreya Sûrî erzan dibe ke ku ne dolar buha dibe. Yanî lêreya Sûrî bê qîmet dibe. Fe evaya diekise em dibêjin hema wilo sereke em dibê dolar buha bû. Bes lêreya Sûrî erzan dibe û erzanbûna wê bendorek mezin ser jiyana milet bi temayî dilîzte. Ya enekesê li bajarê Hesekê gul gel me bûyî gelek spas.